Navê min Kenan Toprak. Ez ji Stenbolê hatime. Min nû peyda bûye Kurdê Tirkî dibê. Ez Kurdê Tirkî me. Ez hatim Kurdistan bo godariya strana Kurdî kevnî û nû dev bikime. Di heb CD'ê min hene te ser Tirkî yê. Ez dixwazim ser Kurdî çêkim. Heta min nekiribû. Yani dixwast fakat emega me xebata min ser Kurdî tune bû. Yani min fêd dikir. Yani şivan perwer hebû hebû heta wana mücadele kir, xebat kir, şuxulî û ew ciwan heco ez ana narim nikarim bibêjin çend heb hene. Wana xebat kiriye Kurdî hûn zanin li Tirkiyeyê berê ne serbest bû. Yani şuxulandim ser serbestî tune ye. Emega min tune ye. Ew ew bikin ev bixwim. Paş berê xweş nat. Loma min nekir. Ama 10 sal 15 sal çû ana ne zor e ne legal e yasal e herkes kar bêje loma ez dixwazim çêkim ama boy ez hatim ra hem ez gelek spas dikim boy mîmandariya Vin TV hemû xweş mîmandarî kirine boy me. Ez zanim kî televizyonê we dest dike gel û hunermendan wara yardım dike. Boy hu ez hat boy hu ez hatime vira. Ez gelek memnun bûme. Gelek spas dikim boy we. Dengê min ser Tirkî wele dibêjin xweş e ama Kurdî zî ez zanim kî ez Kurdî bikim bibêjim pir xweş bibe. Boy wê ez ez sal salek tê ez albumekî CD'yekî ser Kurdî ez ê çê bikim ev niyeta me ye. Yani eger ew bûn ku tu serbest nebûyî û tu neçê Kurdî bêjî lewma te stran Kurd Tirkî gotîne. Pitir diyar ke bo bînera eger çi bûn te stran Tirkî gotîne û tu Kurdî bî. No ne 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 boy serbestî. Em yani müzîkê me hêşandî em gedetî heta ana tev tim Kurdî Tirkî bû. Ez goya me ser müzîka Tirkî çêbû bû. Kurdî ziman başka ye tişkî din e gotin tiştekî farklı ye gırtlak tiştekî farklı ye noma yani serbestbûn wê alî da potansiyelê me ser gotin xweş nebû berê û wextekî ez bûm mezin min got ez Kurdî bikim ama ez min fikir kir kî ne heqê min e ez çêkim loma min nekir yani min mücadele nedayê ser wî loma min nekir ez fedî bi fedî kir yani ama ana de 15 sal çûye ez yani karime bibêjim herkes dibêje yani ew ki mücadele krîzê dibêje ne krîzê dibêje ew ki şuxul kirî ne kirî ew jî dibêjin ama min got ez ê karim ez ê karime bibêjim me hazir bikim Godariya tev televizyonê Kurdî min kiriye albüm CD mîdî me godarî kiriye yani ez wana mêze dikim tiştekî dikeve goyê me bi collection yani bi kolektif bi wana ez ê çê bikim yani belkî yek du kevin ez têkim ew din hemî bi ê min bibe. Te me fayek jî we girt vê godan. Erê erê çawa tabii ki. Yani heftekê wira gelek fayda wî bi me zor fayda wî dîme. Vîn TV te çawa dî çawa pêşwazî te kir? Vîn TV gav ez ketim vira biratî bîna biratî hat bîna hat bilê me yani. Biratî û tev dişuxulin şuxulandin hene heye û wer cîkî samimî yani cîkî rûn de xweş e. Yani ne ne bilindin bi dil jêrin bi wer fehm kiriye yani. Mîhmada we mîhmandariya we xweşiyan xweşê me hatiye. Yani derî we boy boy hunermenda boy stranbêja vekiriye min wer fehm kiriye yani. Ez gelek memnun bûme boy televizyona me. Karê te li Stenbolê çiya daweta tu çiya konserta karê te çi? Ez diçime konserta, konsertê kültür konsertê ne yani gazino bar ne konsertê bi xelqê kültürê diçime car car diçime Avrupayê konsera. Ez hem dersê müzik didime. Hem jî mamosteyê matematîkê me, hendese. Her du jî dikime. Û müzik ruhê me ye yani em bê müzik nikarin yaşamış bibin yani. Müzik tev heyatê me de ye yani. Tu aletekî dijenî? Erê ez bağlama dijenim. Gitar, elektronik gitar dijenim e. Ew albümê min ê de heb Tirkiye bi wana car car ez hundirê albüm ez dijenim yani. Yani cen, cen, bağlama, elektro bağlama, elektro gitar, klasik flamenko gitar. Tu çê tiştekî diyarî me bikey bo me û bo bînera tiştekî Kurdî? Agir ketiye dilê min xewna keve çavê min Agir ketiye dilê min xewna keve çavê min Çima tu ji min dûr ketî bêje ronya çavê min Gewra min rinda min çend sal el benda te me Wele çend sal e Hêviya te me rinda min, gewra min, çend sal el benda te me, wele çend sal e hêviya te me. Ez gelek spas dikim bo mîhmandariya we. Ama gavekî ez ê herim werim gavekî din dixwazim tiştekî nû çêkirî em.